Dîroka 14 Hizêranê sala 1957an rojbûna tevgera siyasî Kurdî li Sûriyê ye. Ku yekemîn partî hate avakirin di bin navê Partî Demokratîk Kurdî li Sûriyê bi serperiştiya Nûridîn Zaza yekemîn sekreterê partiyê û herwiha Ebdulhemîd Hacî Derwêş, Osman Sebrî, Selah Bedrêdîn û hin serkirdeyên din. Û ji ber nakokiyan di sala 1965an de partî bû du perçe, çep û rast. Ev îro ev destkeftê mezin ku çêdibin Rojava û der yanî ev yek ji berhemên xebata siyasî ya ku ji 57 da berdewam e heta îro digel şikestin, digel parçebûn, digel ketin û rabûnê de ev destkewtên mezin ku îro li Rojavayê Kurdistan çêdibin heyvanê wê Di 14 Hezîranê sala 57 de hate danîn û heta weke îro. Di sala 1965an de Mele Mustafa Berezanî hewldanê xwe kir ku her du aliyan bike yek, lê hêviyê wî bi cî nebûn û bû sedema avakirina partiyeke din û ji wê demê de û ta niha Perçebûn navnîşana tevgera siyasî Kurdî li Sûriyê ye û ji bilî nakokî û şerê hevdu nakin. Lewra bû sedem ku ta niha rastîbûna tevgera siyasî Kurdî li Sûriyê li cem dewletên eqlîmî çê nebûye. Bêguman di dîroka tevgera siyasî Kurdî de a ku emrê wê 58 sal e, gelek serkeftin jî çêbûn. Belê ev tiştê tu dibêjî jî rast e. Gelek jevketin jî çêbû, dûrbûn çêbû û teedudîk mufrit çêbû di hereka Kurdî de. Niha jimara partiya em nema zanin gihayê çi astê. Em li pêş rejîmeke setemkar in. Lewra divê em kar û xebata xwe bikin yek, ji bo em vê şoreşa ku tê de bi hezaran şehîd û girtî û penaber. Divê em rejîma Be'sê bînin xwarê. Dûra em li nakokiyên xwe vegerin. جميعنا لتجاوز المحنة ومن ثم نعود إلى خلافاتنا. Her partiyeke Kurdî li Sûriyê vê rojê bi şahî û dîlanan bi bîr tîne, lê ta niha nakokî heye li ser navê partiya yekemîn li Sûriyê. Bêtirî 30 partî nûnertiya tevgera siyasî Kurdî li Sûriyê dikin û ta niha ti mafekî berçav bi dest nexistin û tenê perçebûn û jihevketin encamê 58 salî ji karê wan e. Ciwan li Kurdî Orient News, Amûdê.